خوشکو برات عزیز هورتن جوان هم بخیر بین. از دخوازم بریا وکی همی مجارا بریا دست به درس و مجار و بابتا و فوتوشوپی بکم چند خالین سرکز دخوازم جبوی بیجم. اف خالانا گلکی گرنگن. دما هم دست به کاری فوتوشوپی دکن آنجی اگر هم کاری فوتوشوپی دکن ده هم بالا خوب نسر با خالانا. خالا یکم بریا هر تشتی او کسی دخوازن کاری رکلامی بکن. بطیبت چی لسر تکنیکا رکلامی دخوازن راوستن دوی پچکیش فوتوشوپی دور بسکنن. سدمن وین هنه. ام کرد بگومان گلک کار و پشو و پشکن کو ام دکوینه ناویده و خب دیده زانه دکن و بسپور دکن ام بی دبستان وانا دکن جنه چاری مبخوشی تو دبستان نخوندنه یا راستی لی جبر نچاریه آنجی جبر کو هوس عمل سر هندک کارا هیا ام دکارم پر زو ببن بسپور و خو پیش بخن دو کرده ده جی پرانی اف دبه گورانی بیجک آنجی ستران بیجک دلید نره کامرا ده دسته ایدی کامرا جی دکشینه آنجی بویا لیستکوانه کلیبی آنجی خواهینی برنامه موزیک دیگه ام همی مویرنگی فیری تشتاده بن اول روشکی تشتکی نخرابه بگو من دل دخواست کو براستی دبستانین مهبن ام جی وکی همی مروین جیهان خودان دولت بن خودان سازی و دزگه بن و ام تیده خو پرورده بکن لی مخابن اف درفت ویگاوی دسته با کرداده تونه جبروی که جی پرانیا کردان وکی گلک کارین دیتر وصا به آماتوری آنجی جبر خواسته که خواه یا درونی یا نافخویی آنجی هندک پیدوین جیانی دست به برنامه نقشه سازی آنجی گرافیکی دکن فوتوشوپشی یک جوانه گلک خورتن کرد هنه جوانین کرد هنه آنجی کچو خورتن کرد هنه براستی جی دست به برنامه فوتوشوپی کرنه لبلی اونا وصان دزانن که به هیمبونا فوتوشوپی ایدی گرافیکی نقشه سازی هینده بن تشتکی وها تونه فوتوشوپ بخوا بطایبت لسر هندک بش آنجی آلی گرافیکی باشه فوتوشوپ بطایبت جی لسر کارکرنا وینیان دیمنان رنگان باشه فوتوشوپ بخوا جهه وینا زیده ده تکنیکا رکلامی ده تونه اما لسر وی مجاری ده ویدیو اندیتر ده راوستن لسر درس گرافیک دیزاینه اما دورا ده بهتر برفرختر هلگرنه دست لبلی طیبتمندی فوتوشوپ یعنی فوتوشوپ به طیبت جی که لسر کارکرنا وینه یان ایدی ده دنیای ده برنامه هری پیش کردیه نه تنی وینه نقشه سازیه به دیجیتال هم بیجن و یا رنگین فوتوشوپ ده وی آلی ده حتی هاجی برنامه یکم ده ریزا یکم ده اصلا هری بلند یا جهانی ده جبر ویه که او کسین که دخوازن فوتوشوپی هم ببین و دست پی بکن آنجی کسین که براستی بکار دینن لیبلیت ده خو باش پیش نخستنه ده جوا ویدیو من بهتر سودور بگرن بله برزم حالا دویم جی اوه اگر هم بخوازن دست به فوتوشوپی بکن دست به هم بونا فوتوشوپی بکن آنجی هم فوتوشوپی بکار دینن لی هم دخوازن پیش بکن دوی بنگه که وی گرافیک دیزاینه هبه آنجی نقشه سازیه هبه اگر بنگه که و تونه به هنه پر تنگ بمینن و هن نکارن به تنها خو فوتوشوپی بکار بینن جبوی همی کسین و حز دکن ده واره گرافیکه ده دواره نقشه سازیه ده خو پیش بخن است خوازم تشتکی آنجی نوچه کی نینی جی بیجم بلا دلی ولی رشنه بلی راستی اوه فوتوشوپ به تنها خو نایب کارانی برنامه‌ین کلکه برنامه‌ین کو پشتگیری فوتوشوپ دکن هنه اگر اون حز دکن براستی جی خو پیش بخن به ذوق و به کیف لسر دیمنا لسر رنگا لسر وینه لسر سرشت تشنا چه بکن خو پیش بخن دوی هون هندک برنامه کلکی آنجیل جم فوتوشوپی جی بکار بینن بخیر ازش بو حمیا زانیاری بدم و قد ویواری دجی بهیوی نبن ده ویدیوین پیش تعمل سروان خالانا راوست بله برزا خالا سیم
Mantık anji zeyn anji hizri hemi bernama yeka. Dibe hun bibêjin. Evet çawaçî dibe. Belê. Di hemî bernama de mînak ast hene, malik hene, pile hene. Tu dîmenekî dayînî ser dîmenekî. Ne tenê di Photoshopê de. Di bernameyên videoyê wekî After Effects, an jî Adobe Premiere de jî, an jî Magic Studio de jî. Pile hene, ast hene. Tu wêneyekî dayînî ser wêneyekî. An jî tu malikekî xwe karkirinê didayînî ser malikekî dî. An jî tu grupekî, komekî xwe yek û te amade kirî û sererast kirî tu dayînî ser yekî. Xala herî giring ev e. Mantık û zeynê hemî bernama yek e. Veya ji ber wêya jî xwe netirsînin dema hûn Photoshopê hîn bibin, hûn dikarin bernameyê dîtir jî hîn bibin. Eger hûn bernameyekî hîn bibin, hûn dikarin bernameyê dîtir pir hesantir hîn bibin. Birêzan, xala çarem, dema hûn dest bi Photoshopê dikin, an jî bernameya nexşesaziyê dikin, bila armancekî we hebe. Ji ber ew wekî pişeyekî, wek meslekekî ye, wekî beşekî ji karkirinê ye. Eger hûn Photoshopê baş hîn bibin, an jî nexşesaziyê hîn bibin, grafik dîzaynê hîn bibin, hûn dikarin her devera hûn biçinê de karekî baş ji bo xwe bibînin û bi xwe kompaniya xwe dema pêş de saz bikin. An jî firma xwe saz bikin. Ji ber vê yekê dema hûn dest vî karî dikin. An jî eger we dest pê kiribe, bila armancekî we hebe. Tenê ji bo kêfê ji bo zewqê na. Ji bo ser esasê hûn ji pê pare qizanc bikin. Vî karî bikin. Ji ber hobî wekî zewq, wekî kêf destpêkirina Photoshop min jî bûyî rengî dest pê kiribû. Lêberê bêhtir pêdiviyên jiyanê dema ku derdikevine pêş mirovî, êdî pir dema mirovî carna ji hobî û kêfê re namîne. Ji ber vê yekê bila ew kêfa we werçerxê kar, pişe an jî pare. Dema we dest Photoshopê kir, bi armancekê dest pê bikin. Ji ber wê dema we bi armancekî dest pê kir, hûn tenê hisrê xwe, hişê xwe nadin ser bikaranîna wê teknîkî. Hûnê wê çaxê li ser encamgirtina bikaranîna wê ne rawestin. Ew gelekî giring e. Xala pêncem. Xala pêncem jî ez dikarim bêhaj bo we bibêjim. Bi rastî karê nexşesaziyê, şêwekariyan bêjin nexşesazî an jî grafîk dîzaynê, karê bikaranîna Photoshopê û bernameyên Adobe bi giştî dê ji bo we derfetekî karkirinê pir mezin çê bike. Ew kesên ku dibêjin em dixwazin li mala xwe, li cihê ku em lê karekî bikin û ji bo pêşerojê ji bo xwe bimin xwedan pişeyek, bila dest bi vî karî bikin. Karekî pir baş. Xala şeşem, hûn çi hîn dibin, hîn bibin, çi fêr dibin, fêr bibin, lê divê hûn bi rastî jî li ser kar bikin. Tenê ez yek videoyekî temaşe bikim, têra we nake. Divê hûn ji xewa xwe, ji dema xwe bi rastî jî wext û dem veqetînin da hûn hînî wê tiştî bibin. Çi divê bila bibe? Eger hûn bixwazin zimanekî nû hîn bibin, an jî hûn bixwazin bernameyekî dîtir fêr bibin, divê hûn bi rastî dema xwe jê re veqetînin. Eger na, hûn nikarin tu pêşketinê bidin çêkirinê. Ji ber vê yekê dema we dest bi karekî kir, hindekî ji jiyana xwe kêm bikin, ji dem û çax û xewa xwe kêm bikin, da hûn di demekî kin de pêşketinên pir mezin bidin çêkirinê. Xala heftem. Qet xwe netirsînin. Tu bername yek û mirova çêkirî, ji bo mirovekî dîtir, ne bernameyekî wisa ye ku em qet nikarin ji heq derkevin û pêk bînin. Her bernameyek, her tiştekî ji aliyê mirovan ve hatibe çêkirinê, ji aliyê mirovên dîtir ve jî dikare bête bikaranîn û hîn bibin, an jî wê bername jî derbas bikin. Ji ber vêya qet xwe netirsînin, hûn dê karibin hemî tiştê Photoshopê hîn bibin. Giringiya wê bizanibin, ji ber di dinyayê de bi rastî jî hîna jî di asta herî jor de tê bikaranînê û her teknîka nû ku pêş dikeve jî
ve ev bername anjî Photoshop li gorî wê na tête pêşxistin. Ji ber vê yekê bi xwe bawer bin, xwe netirsînin. Eger pêwîstiya we pê hebe, bi rastî hîn bibin, fêr bibin, dibe ku dema pêş de hûn bibin xwedan pişeyekî taybet. Niha jî em derbasî dersa bibin. Lêbelê ders dê çend beş bin ez wêya niha nizanim. Piştî ku qediya em ê bibînin ji xwe. Beş bi beş li pay hevdû hûn dikarin lê temaşe bikin, heta ji min bê ez ê bi zimanekî hesan, bi Kurdî, bi zimanekî xweş û şîrîn ji we re bidim zanîn. Demekî xweş û fêrbûnekî xweş bi we dixwazim.